Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşavanên bi rûmet, bi qedr û bi qîmet ez îro dixwazim ji we re li ser van melekok, ez navê mele mirov jê re bê mele li mele heqaret e, van melekok û xweceyek û li sosyal medya civakî an jî di televizyona da derdikevin behsa dîn û diyanetê dikin, Xwedê giravî behsa şevê pîroza dikin, tiştê qenc û baş dikin, da Xwedê nizgê Xwedê ku mirov nizgê Xwedê be û Xwedê gunê me re efû bike, Xwedê li me re bibihire. Ez îro dixwazim behsa şaşî û xeletî, tiştê ku nerastê ku divê ez behsa wan bikim. Divê hûn serî da bizanibe tişta ku me re nêzê Xwedê Teala dike, wesîla ku mirov xwe digihîne Xwedê Teala, pêşî divê îmana me re saxlem be. Dema îmana me re xurt nebe, durust nebe, saxlem nebe û ne li gora ku Qur'anê behs kirî îmana me re wisa nebe têda kêmasî heye. Îmana ku têda kêmasî û em bêvê valayî hebe, şirk tije dike. Tu tiştekî vala namîne. Ji ber wê divê îmana me re bi Xwedê Teala xurt bi, rast bi, durust bi. A du da divê tişta ku me re kir li mêj be, rojî be, taetê Xwedê be, zekat be, înfaq be, xêr be, xêrat be. Her tişt divê ji bo riza Xwedê be. Her tişt divê ji bo riza Xwedê Teala be. Yani sidqê safî û ji xulqê safî ev tişta hanîna were kirinê. Ne riyakarî te de hebe, ne şevdîtina xelkê hebe, ne jî gösterîş te de hebe. Asya tiştê ku Xwedê Teala di Qur'anê da kiriye, Xwedê Teala di Qur'anê da behs kiriye, pêxember jî me re gotiye, divê meriv wan kara biku da Xwedê ji me re razî bibe. Mesela mela derdikevin sosyal medya civakî taybetî li TikTokê, li Twitterê, li X'ê û li YouTube'ê divê jî ev şeva pîroz e ku eslê wî tune şeva qendîl û mendîla behs dike ya, qendîl gecesi divê, qendîl geceleri, qendîl gecesî evan şevê Xwedê giravê pîroz divê em 4 rekat li mêj bikin, a xweza Fatiha bixwînin, a xweza qulwela bixwînin, a xweza Subhanallah bibê, a xweza Estağfirullah bibêjin, Xwedê gunê me re efû dike û çi mirada me re hebe tê jî. Dînekî wisa jî we re pêşkêş dike bê ku mirov emek bide, bê ku mirov biweste, bê ku mirov cihadê bike, bê ku mirov em bivêjin emekekî, kesbekî bike, bi devê xwe, mala xwarûnê cinnetê qezenc ke, bê Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah. Tenê duayekî bike, dara baxşî cinnetê dayine. Em bivêjin çend cara selavat li ser pêxember bîniwer, her selavatekî Xwedê horîkî dide te. Yani dînekî belaş. Qet icaba zehmetî nake, westandinê nake, şer û cengê nake, cihadê nake. Dînekî hema ji xwe re mala xwarinûyê bi dev tiştekî neke, her cinnetî. Eva ne dînê Xwedê Teala'yê. Xwedê Teala tiştê ku te nêzî wî dike di Qur'anê da behs kirî. Weqet dîtî ev melek û derdikevin îşev şeva pîroz e, em xwesa mêj bikin, a xwesa îstixfar bikin, a xwesa Subhanallah bikin, a xwesa tesbih bikin, Xwedê gunê me efû dike. Weqet dîtî wan melana gotiye gelî Müslümana werin a xwesa feqîr û fuqara û belengaz û kesê perîşan hene, nikar kiriya xaniyê xwe bide, nikare loqekî nû bixe, cil û berklê tune, pêlav nigê zarê wan da tune, mesrefa zarê wanê mektebê tune, me çend malbat me tespît kiriye û kamera ji destê wan de heye, dikare bikişîne, pêra qise bike, nîşanê we bide. Em divê şeva ku tê gotinê pîroz, yani şevek pîroz tune û şevan re beraet û qendîl û mendîl vana hemû vir û derewî îftira li Xwedê pêxember dike. Em bê wan şeva de an şevekî din da ev kesî ku cinnetê bi devê we ji we re dide qezençkirinê, bi tesbîh û tehlîlê dide qezençkirinê, gelo wedîtî van kesana rojê gotiye em a xwesa malbatê feqîr hene, divê her kesekî were camiyê serê merî 300 lîra bide.
yani seri meri panut 1000 panut bide yani 500 lira bide. Vakat diti ku bebeje em alikariya fakira dike. Ebede mutişi ver nabize. Tişta ku Xwedê Teala di Qur'an da baz dike mera nêzê Xwedê dike piştê li mêjê înfaqa. Nefeqeyê, dayîna xêr û xêretê, zekatê, sedaqeyê, xêr û hesenatê. Lê tu carî van melekok û van xocê İslamî nezan evê dînfiroşê ku bi deva cinetê de xezenşkirinê behsa viya nake. Behsa înfaqê nake. Behsa tayîna pera nake. Destê wan nari birîko. Nari birîka wan. Çimkî bi xwe jî nakin. Bi xwe jî qurij destê wan em bibin garij destê wan nabere. Qurişekî ji destê wan derneke destê alî feqîr û fuqara nakin. Qismê van melekokane van xocê sextekar ehlên exz û qebdeyê exz yani girtin di qebd exz û qebd hep du ştê mara girtin. Tim ji xelkî girtine, fitre girtine, zekat girtine, xelkî xêr dane wan lê bi destê xwe ew nadin. Ji ber wî gava tu bixwaze Xwedê te efû bike tu van melekokê ku divê aqwaza istixfarê bînin aqwaza subhanallah bibêje piştê Fatihayê sê cera qul wela bixwîne 14 rekata bike tu vana cerê bidalekî. Esr û esasê vara tu neyê. Xwedê Teala di Qur'anê de ji te re dibêje Sûrê Beqere ayeta 254 dibêje ya Bismillahirrahmanirrahim ya eyyuhellezîne âmenû ey ew kesî ku we îman anî hatiye enfîqû înfaqê bikin mimma rezaqnâkum ew rizqê ku me dayî we Xwedê Teala dibêje ew rizqê ku me dayî we ji wî înfaqê bike yani bide. Tu maldar, tu zengin, terşi te heye zevyu ziyan, zevyu mirgê te heye, ersê te heye, erebî te heye, ala kulli hal tu maldar. Ew rizqa me dayî ve erê tu xevitî te virda wê da tu kedo kesbekî te jî tê de heye ama divê me dayî we. Ew rizqê ku me dayî we divê para feqîre jî tê de hene tu ji wê rizqê para feqîre bide. Tu nevê malê min in. Tu gata mal da feqîre nevê malê min e lê minnetê neke divê. Ji bide feqîre lara min dayî te gere tu jî bide feqîre. Çi wextê bide divê? Bala xwe bide çi wextê bide? Min qeblî en ye'tiye yewmun la bey'un fîhî ve la xulletun ve la şefaatun vel kafirûne humuz zâlimûn. Divê beriya roja qiyamete bide, rojekîne natê ku tê da dayîn û stendê tune, tê da ticaret tune. Roja ku mer û mir, roya qiyamete tê da êdî alîş û veriş dayîn û stendin tune. Vela xulletun dostî jî tune. Va dostê min e çawa xwe biqirpînim. Va dostê min em têk filan karî hene belek li dunyayê mesela li dunyayê tu terkev devletê qapiyê devletê em dergîr devletê dixevite di şirketekê bixevite hevalê te bi çavê xweşa qirpîne digire vê va dostê mê bigire kar fere vesaire yani işler hinekî em bê alîkariya te dike li axiretê de ew dostiya ku yekî alîkariya te bike tune wela şefaatun şefaat jî te da tune. Şefaat jî te da tune. Kesê ku tu gava emelê te salih nebe tu înfaqê neke tu bi şefaata kesî nexape. Ne gu İslamê de şefaat tune. Şefaat gijê Xwedê Tealê gava te şefaat xwaz ji Xwedê bixwaze. Ne ji pêxember, ne ji weliya, ne ji şêxa. Xwedê Teala divê ew roja ku were ne tê de danûstendin heye, ne tê de dostî heye û ne jî tê de em bê şefaat heye. Beriya wê rojê tu înfaqê bike. Bira destê te her bêrîka te tu karibe ne ku panûtekî 2 pounta, 10 pounta, 5 pounta bide feqîre. Destê te her bêrîka te tu karibe 1000 poundê bide, 2000 bide, 3000 bide, 5000 bide. Li gora feqîrî û li gora dewlemendiya te. Mêrik hey zengîn dikare em bivêjin 10,000 lîrayê bide. Mêrik hey dikare 100 lîrayê bide. Ya mühim tu bide, ya giring tu bide. Li gora niyeta te, li gora îxlasa te, li gora sidqê safî Xwedê Teala işte ya qebûl dike ya negewtişkê dêrnayê. Ya mühim tu bide. Divê vel kafirûne humuz zâlimûn kafir kesê zalim in. Bala xwe bidin hinek kesê ehlê sünnet vel cemaat
هنی کسی اهل الخرافه دویجن دوردا ev ayet hani hitaba Müslümana nake, hitaba kafira dike. Çünkü daviya ayet deveji vel kafirun humuz zalimun, kafir zalim bukhana. Devirda Kudret Teala da despek ayet edvi ya eyyühellezine amenu evi ve imananati. İman ji müminlere ji Müslümanlara. Devirda gava ve kafir zalimen navi mane ku kafiri ku akidevi zalimen. Du cüre mesela kafir hene. Kafir heye en bir akide khwa kafire. Kafir jey nankore, Müslüman nankore. Kudret Teala vada bazı infak edike, dve nefaka bedike, zekat bedike, khira da bike. Kesi infak neke de rızkı Xwedê da ew nankore devirda vel kafirun humuz zalimun neku kafiri ku din û diyanetê terkirî qebûl nake. Ew Müslümanê ku em bivê rızkê ku Xwedê dayî wî nankoriye dike em bivê wî nade. Ne kafirî eslî. Her wisa kafir mana te mana tiştekî mirov vedşêre ser di nexê mîne. Kudret Teala ji rêjbera re ev kesê ku cot dike toxum dibine erdê da em bê vedşêre ji wan re jî divê kufar. Kafir yeke kafirun cem'a kufar jî em bê piraniye. Ji ber vê Kudret Teala divirda divêje ew kesê ku nankoriye bike zalime. Her wisa du Qur'anê da teqrîben 6 kerî ayet bahsa infak dike. 6 ayet bahsa infak dike. O bahsa zekat û bir û tişê xîr û xîretê de işte ji ghênî vana. Lê mixabin van melekokana ve bi tiştê puç û betal dide meşgûlkirinê da ku hûn ji viya dûr bikeve. Lewra bi xwe jî viya nizane, hay jî viya tuneyê, Xwedê çi ferman mekirî, rad vese xwe hedîsê sahih jî ne, mewdû jî ne iftira. Şeva beretê, şeva regaîbê, em bê sê me temam rojî bigire. Vana tev iftiran e. Em navê kes li mêj neke, em navê kes rojî negire. Lê tu bivê ez sê meha rojî dikirim, Recep, Şaban, her du meyhanina pêxember sünneta pêxember bivê ez rojî dikirim, tu rojiya wî de hem xêrê qezej nake, hem jî tu pêxember iftira dike, tu gunehkar dibe. Ne ku kes divê li mêj neke. Adu da em bivêjin kes navêje rojî negire. Rojî geva tu dikire pêxember şawqitî tu wisa bigirdi. Her mehê da sêr û rojî girtî. Her mehê da sêr û rojî girtî û eştera bê meha Şabanê zêdetir girtî, ji xwe Remezan jî giş girtî. Ji ber vîya ew kesê ku derdikeve divêje televizyona da sosyal medya civakî divêje kî bê Subhanallahi ve bihamdihi sed carî bivê tamamı günü afû dikir iftara Xwedê pêxember dik. Eslî tune esasî tune. Kudret Teala günah çawa afû dikir divirda Qur'an da bahs kirî. Ji ber wê wan kesana dixwaze insan berê xwe nedibe Qur'anê nexwîne fehm neke. Wele gava ez herim diziyê bikim, derewa bikim, fesadiyê bikim, zinekariyê bikim, hemû pîsiya bikim. Hat mala xwe rûşin bê Subhanallahi ve bihamdî sed carî bivêjim ewa tamamê günê me afû bû. Mava tiştekî wer heye, dînekî wer heye, pêxemberekî wer heye. Eva eslî wî tune. Vana metnê Erebiyê ji bo xelkê bi exlaq bike. Sibê rav her hemû pîsiya bike êvarê were sed carî bê Subhanallah ve bihamdî ewa gunê te afû bû. Ji ber wî van melana we dixapîne tiştê ku di xizmeta we de tiştê ku di fayda we daye tişta ku Xwedê di Qur'an da bahs kirî ew jî çi ye? Divê tu mêj bike, tu zekatê bide, destê derbirîka te, tu bi edalet be, tu derewa neke, tu fesadiyê neke, tu xelkê nekujî, tu malê xelkê nexwe bi kesb û keda xelkê bi zorê jê negire, xwîna xelkê nerijîne, erz û namusa xelkê tecawuz neke. Xwedê Teala behsa vana dike. Tu gava vana bike tu nêzîkê Xwedê dibe. Ne ku tu şêxê zalimê zorda tekin nabere Xwedê Teala tu nêzîkê Xwedê Teala dibe. Ji ber vîya ez bala we dikişînim ser Qur'anê. Bixwînin ew melek û derdikeve qise dike tiştê were bê ka di Qur'anê da cîwî kûyî wê bê Qur'anê da tunê. Ka sünneta pêxembera sahih da di ku da heye ew jî tune ye. Ji ber wê hûn Qur'anê bixwînin fehm bike û her wisa li dînê xwe bizivire înfaq bike. Xê destê feqîra bigire, destê belengaza bigire, destê her bêrîka we
برا آگر بیرک آوا بکه 100,000 تهی 2,000 زکات بده برا بین 98,000 ته تا 2,000 زکات تا پریت سدی ها 98 اساس پریت کم نبو چوا دبه ام او 2,000 دبه سیکورتا و 98,000 دینا برکت دکه خدای تعالی دویج آیت 61 261 ده کسی کو زکات بده خیر و خیرش به سلق صافی بکه من تو جهنم کی باج و یک حدا کی جهنم لبه کی جهنم جوی لبه ام به 100 سمل در بکه ام به 7 سمل در بکه 7 سمل و هر روز ده هر سمل کی 100 حبه بده 700 حب یعنی گوت تو زکات بده خیره بده یک کتاب 700 دیه نه او تشتی کو ملكه كو خوجات تجدي فيجن تشتي برادات فين قلت روانك القرآن دو قرآن هرا